İstanbul Sözleşmesi'ni defaatle okumuş. İngilizcesini okumuş. Üzerinde Cigir Serokê Partiya Desthilatdar AKP Numan Kurtulmuş, meha borî nîqaşek li ser rêkeftina Stenbolê de dest pê kirin. Kurtulmuş got, di sala 2011 de îmzakirina ev rêkeftinê şolek xelet bû û hikûmet betalkirina ev rêkeftinê gengeşe dike. Dezgehên civakî yên parastina mafên jinan li hemberî vê yekê bertekên sext nîşandan. Her wiha tevgerên li hemberî betalkirina ev rêkeftinê di asta cîhanî de jî deng vedan. Hikûmeta Tirkiye nîqaşek wiha da dest pê kirin, lê belê niha li hemberî ev nîqaşan bêdeng e. Aktivîsta mafên jinan Berrin Sönmez, ev bêdengiyê wiha dinirxîne. İstanbul Sözleşmesi insan hakları hukuku manzumesinin bir tamamı. Eger bertekek ev qas mezin ji aliyê jinan ve nehat nîşandan, bi egereke mezin hikûmetê dê xwestiba ev rêkeftin betalke. Lê belê dîtin ku girjiya civakê li hemberî vê yekê bilind e û lewma vê gavê xwe mat kirine. Dibe ku paşê dîsa biceribînin. Di demekek ku li Tirkiye tundutijiya li hemberî jinan gelek bilind bûyî de jin û heta zarokên keç jî li hemberî ev nîqaşê bihêrsin. Kadınlar da bir insan, onların da canı var. Mesela Tucaran tundutîjiya li hemberî jinan ev qasî zêde nebûbû. Çawa di demekê wisa de dikarin pêşwaziyeke bi vî awayî bikin. Ez tê nagêm. Çok vahim durumdayız bence. Kadına şiddetin en yoğun olduğu dönemler. Ango çe tundutîjî, kes nikare li min bixe, ne bi tenê ez. Kesê mav tune ye, destê xwe dirêjî kesî bike, me em hemû mirov nînin. Rêkeftina ku mafên jinan mîsoger dike, ji aliyê Konseya Yekîtiya Ewropayê ve di sala 2011 de hatibû amadekirin. Evvelîn car ji aliyê Tirkiye ve hatibû îmzakirin û heger Tirkiye ji ev rêkeftinê derkeve, dê dîsa bibe yekem devleta ku îmzaya xwe ji ev rêkeftinê kêşayî. Di bin rêkeftina Stenbolê de, vê gavê îmzaya 35 devletan cih digire. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara. Yalnız yürü!